Merheba ji we re xwîşk û birayên ezîz û berketî. Ez dixwazim îro pêkenîneke yanî fiqrayeke ya Cizîrê ji we re bêjim. Dermanê meyrê. Yekî Cizîrî li gundekî dibe mêvanê malekî. Her şev şîva wan meyre ye. Yê Cizîrî Yê Cizîrî ji meyrê jî ji xwarina wê jî dikerixe. Bes şerm dike bertekê yanî tepkiyê nîşan bide. Rojekê xebera wî jê çêdibe ku vaye meyreya jinika malê xirab bûye. Cizîrê me ji ber wê çendê gelek kêfxweş dibe û ji xwe re dibêje, Mala Xwedê ava meyre xirab bûye, Qeneve em ê îşev xwarineke din bixwin. Bes jinika malê derdê xwe ji jinika cîranê xwe re dibêje. Cîran, tu nizanî ku îro çi hatiye serê min. Çi bûye kezê kurê? Meyreya min xirab bûye. Ma ev jî çi ye? Dermanê wê heye. Dermanê wê çi ye ku bêje? Hemû hêkekê biperçiqîne meyreya xwe de tema. Dema yê Cizîrî vê ştexoriya ku neqebo herdu jinan de çêbûyî dibihîse, hemû kar û barê xwe dike û berê xwe de jinika malê, Ev e ez diçim xatirê te. Xêr e, karê te hêj xilas nebûye, tu bi ku ve diçî? Yê Cizîrî got, Ez li wê dera ku dermanê meyreya xirabûyî jî heye namînim. Ev jî helbesta vê pêkenînê ye. Ji bo jêr yek bi navê Ebdulgafir li gundekî Cizîrê bû misafir. Belê her roj dibînit şîv ve meyre ji ber meyrê belengoz mabû heyre. Rojek dît va kevanî pir bême'de ji ber edzê tilî û dest dire'de. Misafir gotê jinkê bêj çi hal e, musîbet qey çêbû hundirê mal e. Wê got welleh ne çêbû yek musîbet belê ema bû meyra min xebînet. Binêr vê şansê meyra min xirab bû yê bajarî ji ber wê gelkê şa bû. Got hemdullah ji bo wî Rebbê jorî ku xwarina meyrê şevkê ser min borî. Bixwim tiştek dîtir îşev ji xwarin bila rehmet li ser jinkê bibarin. Dibit şîv metfînî bir yan girar e bixwim ez jê welew ser bim mirar e. Belê ev kêf bo mêhvanî nedomî cîranek wê hebû şubhê bûmî. Li hawara cîran hat şubhê bozî ji bo meyrê li cîran kir wê gozî. Nebit ku tu biqehrî ya cîranê, ji nav qelbê te rakim qehr û janê. Biçim malê bînim hêkek mirîşkê, şikênim hem tevir kim wê hemîşkê. Tu piştî vê emeliyatê kî seyrê, dê çawa baş bibit halê wê meyrê. Ku yê bajarî ev dît gelkê qehrî, xeyalên wî hemû jê re bû jehrî. Hemû tiştê xwe hazir kir ji rê re, jina malê jê pirsî got te xêr e? Got dê çim ez Cizîrê piştî hinkê seba çûna xwe jî hûrê gû jinkê. Dera dermanê meyrê jî hebit lê qe namînim li wir ez bar bikim jê. Pêkenîna me xilas bû, xatirê we ser çavan.